get the fuck away from here, like turn around. Bro, no, hold on. I think it's gonna crash, bro. Holy shit. Holy shit. Holy shit. Damn, they're dead. They are dead, bro. Balafireke barhilgir Amerîkî ketware. Rêveberiya Hewayî ya Federal Amerîkî got ku balafîra UPS abi balafîre 2976 piştî ku jî balafîrgeha Mohammed Elî li Louisville, Kentucky devletên Yekbûyên Amerîkayê rabû ketware. Parêzgarê Kentucky, kezaya balafîreke barhilgir herî kemse kesan cîhana swê jî dest da. Gelek kes wîndane û tê payîn ku hejmara mîriyan zêde bîbe. Balafîr 280,000 gallon sotemenî hildigirt.